بهلکفتا جژنا رمضانê û şêst û yekemîn salvegera damezrandina Partiya Demokrata Pêşveroya Kurd li Sûriyê, rêxistina jinê ya heman partiyê pêşîngeheke taybet bi alavên folklorî û yên girêdayî kelepûr û jiyana xelkên herêmê di demên borî de li bajarê Qamişlo li dar xist. Zêdeyî 10 beşên cuda cuda ji alavên kevnar û dîrokî di pêşîngehê de hatine nemayîşkirin û her beşekî jî şêweyek ji civaka deverê nîşan da. Daxwaza me ji vê pêşengehê bû got destpêkê em bihêlin got wek durwa rojê cejnê de xelk bên deverekê ji xwarbehna xwe derxin deverekê xweş gisûdakê jê bibînin û ya dijî got vegerin dîs kulturê xwe bînin bîra xwe ev zarokê evê nûhatî ev xortê me genas bikin bêberê folklorê wa çawa bû bê çi kartanîn bîr û kalê me çawa jiyana xwe berdewam dikirin. Berpirsên pêşingehê dibêjin ku hejmareke mezin ji welatiyên herêmê ku temenê wan zêdeyî 5 salîna, piraniya van alavan bikar anîna û ev pêşingeh delîveyek bû ku em bîr û bûçûnên wan li bîra wan bînin. Herwiha hewildanek bû ku şêweyên jiyana gelên herêmê ji bajarê Dêrikê ta bi Kobanê û Efrînê nîşanê nifşên nûhatî bikin. Berî 5 salî de teqrîben. هبون پیرکام چید کر از وی بهدور در کتن کوچریه سرپز مشک چید کر مرون چید کر ما تن چید کر این تشی چه او مدرست تشتی مگی شغله دسته می مهری دانی دشوش و ما شهد کر و ما درست و ما بی اف مشک چید کر اف جی عدامی اف هپی اف قوچه غزاله و حس يعني نای غزاله با چیند و اف تشی اف جرد بین بفش ومالسر تبنا چه دکر پشتی کوبانی خرابو او شریان لیبو هر تشت نما هادیتن مجال کی زحمتی دی حیا مهنک تشتانین اف تشتانا او تشتلور على القاندی و اف على القاندی شغله دسته پیرکی کوبانی بخانه. ئامادەکاریên pêşingehê ji heyama Dumhan ve hatine kirin û şêweyên nemayîşa her beşekî jî mîna zindî hatine bikaranîn wek beşê odeya bûkê û hêrandina genim û çêkirina nan her wiha beşê herêma Kobanê jî wêneyekî zindî nîşan da. Alavên ku di vê pêşengê de hatine nemayîşkirin girêdanek bû di navbera paşa roj û pêşeroja herêmê de bû. Her wiha derfeteke zêrîn bû ku jiyana xelkê ji 10 salan ve nîşanî nifşê nû bête kirin. Di Lovan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo.